Şivanê Nêja di vê navberê de dan û stendinên ji bo destpêkirina pêvajoyeke aştî û çareseriyê jî berdewam in. Şanda ku weke şanda Îmraliyê tê binavkirin cara duwemîn çû seredana Îmraliyê kir, doh daxuyaniya xwe belav kirin. Her kes li hêviyê bû gotareke din were pêşkêşkirin ango hinek tiştên konkret êdî di daxuyaniyê de hebin lê di daxuyaniyê de tiştekî berçav nehate gotin, tenê gotin Abdullah Öcalan kar li ser vê pêvajoyê dike, wê ev kar berdewam be û gotin em daxwazê dikin hemû alî pişikdar bin di vê pêvajoyê de ji ber ku di encamê de wê her kes sûdê ji vê pêvajoyê bibîne. Aliyên Kurd û aliyên Türk jî çi lêkoler bin, çi şîroveger, çi jî pisporên pêwendiyên navdewletî bin di van di vê derbarê de gelek caran nerîna xwe ji me re li vê derê tînine ziman. Îro jî mêvanekî min heye li ser vê mijarê Birêz Nûrî Firat e nivîskar, lêkoler û rojnamevan e bi xwe ji Almanya li gel min e. Dem baş birêz. Dem baş. Behsa pêvajoyekê tê kirin û gotin wê vê carê her tişt şefaf be, wê zanyariyên pêwîst di dema xwe de bidine raya giştî. Heta vê kêliyê li gorî ku hûn dişopînin, bi rastî ev pêvajo şefaf e, yanî her tişt di serê xelkê de zelal e di derbarê vê pêvajoyê de? Mixabin zelal nîne ev pêvajoya hanê gorî pêvajoya berê eger mirov bide ber hevdu tu bi tu awayê şefaf nine, bi tu awayê zelalî tune ye. Tenê du cara heyan ha şandaya Dem Partî çûye İmralî lê heyan ha tiştekî konkret berbiçav dernekete holê. Gelê her kes behsa Öcalan dike, dibêje Öcalan wê wiha bibe, wê tiştekî wisa derkeve lê heyan ha bi tu awayê agahiyekê konkret berbiçav ji Öcalan bi dest neketiye. Loma şefaf nîne. Birêz Firat, we jî got bi taybetî jî aliyê dewletê, hikûmet, desthilat di daxuyaniyên xwe de yanî riyeke sêyemîn êdî danaynin, dibêjin xilas ev wê biçe serî û wê PKK vê carê çekan deyne. Şanda ku diçe Îmraliyê bi dîtina we di nava raya giştî ya Kurdî de cihê baweriyê ye, yanî baweriya raya giştî ya Kurd bi vê şandê tê bi gotinên wê? Goman hene, mirov divê bi rastî bibêje goman hene, lewra ew şande ji du kesa tenê pêk tên, ew du kes jî di nava siyaseta Kurd de kesên bi bandor, kesên li pêş nînin. Mesela da herî dawî Ahmet Türk tevî wan bûbû, lê di hevdîtina duyemîn de Ahmet Türk tune bû. Loma şande zêde misyonekî zêde naxwazim bidim lê guman hene mirov dikare bi hêsanî wisa bêje. Belê. Bi dîtina we çima doh bendewariyek zêde çêkirin wê daxuyanî were dayîn, gotin wê daxuyanî vê carê yekser li ser zarê Abdullah Öcalan were dayîn bi îmzeya wî lê bi çend hevokan bêyî ku zanyariyekê bidin ew daxuyanî hate derbaskirin. Ev ev tê wateya ku hinek nakokî hene yan ji ber rojevê, ji ber di rojeva Tirkiyê de agirê otêlekê hebû ew ew daxuyanî bi wî rengî derbas kirin? Belê ew agirê otelê hinceta berbiçav bû lê gorî min di wir de hin pirûz hene, hin pirsgirêk hene. Ew jî gelek zelal in gorî min yanî beriya vê hevdîtinê bi du aliyan hinekî hêvî hate çêkirin, hinekî îdia hatin avêtin holê. Yek jî hêla hikûmeta AKP ve ye gorî wan ji xwe û dibêjin Öcalan teqez kurt û bi zelalî bangewazî bo PKK bike û çekan dayne. Tenê ne PKK her wiha hêzên demokratîk ên Sûriyeyê SDG û PJAK jî ji bo Rojhilat jî wisa dibêjin. Ew hêvîkî wisa çêkirin. Li aliyê din jî hinekî îdayên nêzên çavkaniyên Amerîkayê bi taybetî balkêş bûn û digotin 15 Sibatê de wê Öcalan daxuyaniyekî bide. Di wî alê de jî hêviyekî derket holê lê wisa dixuyê ku di navbera hevdîtinên di navbera Öcalan û dewleta Tirk de hîn pirsgirêk hene. Gorî me ew jî gelek mirov dikare baş fehm bike, pirsgirêk jî gorî min li ser Rojava ye. Behsa hinek nakokiyan di navbera Îmralî û Qendîl û Îmralî û Rojava de jî tê kirin. Dibêjin Qendîl jî naxwaze bi vî rengî çeka deyne, Rojava jî bi heman rengî tiştê ku jê tê xwestin naxwaze bike. Rast e gelo? Wisa tê gotin lê wisa naxuyê rastî. Mesela Cemîl Bayik çendekî berê daxuyanî da. Cemîl Bayik hevserokê KCK'ê ango rêveberê herî bilind ê PKK'ê bi xwe ye. Cemîl Bayik dibê tu agahiyekî me ji van hevdîtina tune ji naveroka wî tune ye. Ew çiqas rast e rast ne tiştek cuda lê wisa dixuyê ki dewlet bi temamî dixwaze li ser Îmraliyê tiştekî bi dest bixe. Dewleta Tirk wisa dixwaze. Gorî min zêdetir pirsgirêk di navbera Ocalan û Qendîl ango Rojava de nîne. Pirsgirêk bi taybetî di navbera Ocalan û roja dewleta Tirk de bi xwe heye, ew jî li ser Rojava ye. Yanî wisa dixuyê kê bazariya di navbera Ocalan û dewleta Tirk taybetî li ser Rojava ye. Eger Dewleta Tirk Rojava nas bike, gorî min Ocalan pir hêsanî bangawazî bo PKK bike ku çekan dayne û PKK jî bawer bikim ew ê qebûl bikin. Di rewşa niha de dema tu berê xwe didî van gotinên ku têne kirin, daxuyaniyan, çûn û hatinan, îhtîmal heye, eger heye meha Sibatê banga danîna çekan were kirin? Îhtimal heye, ji bo PKK îhtimal heye, lê pirsgirêk ji bo SDG ye. Niha dewleta Tirk divê em vî baş bibînin, dewleta Tirk derdî wî gorî min PKK nîne. Ji xwe PKK zêdetir li Bakur jî nîne. Dewleta Tirk taybetî derdê wî SDG ye. SDG çi dibe? Ew ê li Sûriyeyê, li Rojava wê çi bibe? Ew a taybet ew e. Ji bo dewleta Tirk niha pirsgirêk ew e. Di nav şerê herî giran de giran jî li wir tê kirin. Ew jî têkildarê statuya Rojava ye. Heger ew zelal nebe, rewşa hêzên demokratîkê Sûriyeyê jî zelal nabe. Ew zelal nebe, pêşeroja Sûriyeyê jî zelal nabe. Hemû bi hev re girêdaye. Mesela niha di vir de dixitime gorî min. Di wî alî de eger pêşketin çênebe, helwesta dewleta Tirk de tu agahî çê, tu guhertin çênebe, zêde pêşketin jî çênabe. Eger di wî alî de li hev bikin, gorî dibe yan dibe 15 Sibatê de ango wekî din belkî hevdîtinek şûnda wê daxuyaniyekî bê dayîn, taybetî bo PKK bê dayîn. Lê na di vir de wek gorî min got Zelal nîne yani mirov çiqas tişt bibêjê wek afakî dibêje tiştekî niha berbiçav nîne. Mesela em nizanin Öcalan heqeten heyan ha çi gotiye, çi dibêje, çi dixwaze, PKK re çi hatiye gotin tu agahî nîne. Em çi bibêjin gorî şert û mercên berbiçav ancax em dikarin bibêjin. Gelekî spas birêz Nûrî Firat, nivîskar, lêkoler û rojnamevan tu ji Almanya mêvanê me bû. Spas.